Li navçeya Sûrê ya Amedê operasyonên li hemberî YDG'ê piştî 99 rojan bi dawî bûn. Li gorî agahiyên fermî yên dewletê heta niha 71 leşker û polîs di van operasyonan de jiyana xwe ji dest dane û bi dehan YDG'î jî bûne qurbanî. Xelkê ji Sûrê bar kirine piştî bihîstin operasyon qediyaye berê xwe dan Sûrê. Lê ji ber qedexeyê polîsan destûr neda ku malên xwe bibînin. Way operasyon xelas bû ana hebkî viya jî baş e. Heya sibê du sib çi dibe kes nizane. Mal tune kî. Îjan ez ê çar gedê xwe bibim kura? Ez ê li kura rakevim? Ez ê li kura rûnîkim? Polîs jî özel herekat jî tê dane. Xwedê heqê me neyle di firnigê pozê wan de derkeve. Li Sûrê operasyon qediyan, lê li şeş taxan hê jî qedexeya derketina kolanan berdewam dike. Operasyona li navçeya Sûrê ku ev demeke dirêj e berdewam dikir, bi dawî bû karwanên leşkeran ji navçeya Sûrê vedikişin, lê qedexe hê jî berdewam dike. Xelk ji qedandina operasyonan kêfxweş e lê ji mirinên li Sûrê jî gelek xemgîn e. Ew dixwazin careke din kuştin çênebe û pkk û dewlet dîsa vegerin ser maseya diyalogê. Kesinlikle bira biherin ser mesê viya bi kuştinê nave. Viya 40 sal e 50 sal e yanî vî tişta bi kuştinê hel biye. Yanî ne bawerim ku viya bi kuştinê daha jî çê bibe. Çi bûyî bi feqîra bûyî û kuştinî çuzima kuştinê tune em divê kî bira ev xwîna bisekinin bes yanî. Dixwaze huzûrkî xweş çê bibe. Em dixwazin yanî vê qetilhamê rabe daha xwîn nerje. Van mileta me giş barişî, terefdarê barişê ne. Li navçeya Sûrê ya Amedê ji 28ê sermaweza 2014 an ve qedexeya derketina kolanan berdewam dike. Heta niha nêzî 30,000 kes ji Sûrê koçber bûne û 3000 dikandaran jî deriyên dikanên xwe girtine. Maşallah Dekak, Rûdaw, Amed.